Guhdar û temaşevanên Radyo Bûyer FM çi kesên ku niha li me guhdar in û şopînerên bernameya Gulava Sibehê yên li me guhdar in yên li me temaşe dikin siba û bi xêr û xweşî be di beşê hevdîtinî yê bernameya me Gulava Sibehê de. Îro jî em ê behsa firehkirina kampa Serêkaniyê bikin ya ku li bajarê Hesekê ye. Biryar hatiye sandin ku ev kamp were firehkirin da ku koçberên bajarê Serêkaniyê dagirkirî lê bi cih bibin. Hejmarên ku di dibistanan de jî wê li vê kampê bêne bi cihkirin. Zêdetir agahî derbarê vê projeya firehkirina kampê de Birêz Mihemed Haco wê li gel me be ku berdevkê perwerdeyê yê kampa Serêkaniyê û Aşokaniyê hem jî endamê Komîteya Koçberên Serêkaniyê ye. Di rêya telefûnê re wê li gel me be. Roj baş. Roj baş ji bo we û hemû guhdarên we re jî. Gelekî spas, roj baş ji we re jî. Destpêkê ji projeya firehkirina kampa Serêkaniyê em dest pê bikin. Kê biryara firehkirina vê kampê daye û gelo sedemên vê gavê çi ne? Belê, tişta jî roj baş ji bo we hemû guhdarên we re jî. Weke hûn tevde dizanin ku sala xwendinê ya 2024 25 li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê dest pê kiriye. Ji dema dagirkirina bajarê Serêkaniyê, xelkê Serêkanî piraniya wê li bajarê Hesekê bicî bûn. Beşekî pir mezin li her du kampa Serêkanî û Aşokanî bicî bûne û beşekî wan jî teqrîben em dikarin bêjin 38 dibistan li bajarê Hesekê bicî bûne. Ji dema xelkê me Serêkanî di van dibistana de bicî bûne, zarokên li bajarê Hesekê astengiya dibînin ji bo perwerdê ji bo xwendina wan. Ji bo wê jî di vê sala pêşiyê de her çend sal rêveberiya xweser rêveberiya kampê hewl da ku kampekê nû ji bo van koçberan ava bike lê derfet û îmkanî tune bûn. Herî dawiyê wekî rêveberiya dibistanan a Hesekê dibistanek bi rengekî acil ji rêveberiya kampê ji rêveberiya bajarê Hesekê xwest ku ev dibistan îsal bi çi awayî bê valakirin ji bo ku zarok rastî jî li vê taxê li ser daxwaza xelkê li ser daxwaza meclisa wê dekê ku ev dibistan bê valakirin zarok li wê dekê bixwînin. Ji bo îcar biryar hate stendin ku bi rengekî acil hema herî çel kon li kampa Serêkanî ji ber bejahiya wê fere ye lê bê cîkirin ji bo ku kesên li vê dibistana hanê bi cî bûne bi wê rekê bi cî bibin yani. Hejmara van penaber yan malbatên penaber yên ku li dibistanê bi cih bûne bên veguhestin ji bo kampê çiqas in gelo? Ana malbatên ku bên çel malbat in. Çel malbat in nêzî 700 kesî ne. Gelo îmkan yan jî derfetên kampê hene ku hejmarên dîtir yan van hejmarên nû ji penaberan karibin vehewînin? Yanî ji bo kesê ku ana bên wê tenê li kampa serê bêne bicîkirin. Wê tenê li kampa serê kanî bê cîkirin ji ber ew ew kamp tenê henekî bejahiya wê zêde ye wê li wê rekê bicî dikin. Ji bo kesên yanî ana 35 dibistan in yanî gelek kes dixwazin ji ber ku rewşa dibistan henekî zehmet e dixwazin bêne kampê lê derfeta rêveberiyê jî tune ye ku ana hîn zêde feretir bike. Ana li gor bernama îsal tenê ev malbat in. Baş e, rûbera we jêr veqetandiye û çiqas bê fireh kirin? Ana li me weke cî me destnîşan kiribû kampa Serê Kanî ku jê re dibêjin kampa Telaya. Yanî weke tax taxa Telaya lê kamp ser navê Serê Kanî ye. Li wê dekê bejahiya wê berfereh e, tenê îmkaniyê ana heye 14 donim jê re hatiye veqetandin. Baş e. We dest bi cîbicîkirina vê projeyê kiriye gelo? Hatiye destpêkirin firehkirina wê. Ev nêzî mehek amadekarî jê re tê kirin weke ku min destpêk jî got ji ber ku tenê rêveberiya kampê an ku rêveberiya xweser tenê vî karî radibe amadekirina wê xizmetê wê hinekî derengbûn tê mabû. Li gorî bername pêşiya me de dibe ku di vê hefteyê de malbat bêne yanî ji wê dibistin ji ber ku di roja çarşemê de agahî dan vê male yanî ew dibistana ku malbat lê bicî bûn ku di vê hefteya hanê de ew malbat bêne derbas kirin. Yanî wê ji îro de dest pê bikin malbata bîne. Wê ji îro ve malbat bêne agahdarkirin yan jî wê bêne kampê? Na. Agahiya malbata ji heftiya par pê heye lê wê ji îro de bêne kampê ye. Baş e. Wekû mesrefa ji vê projeyê re hatiye destnîşankirin gelo digihêje çi qasî? Ana mesref ji ber ku ez yanî weke mîzanî bi taybet Rêveberiya kampê hema hewldora teqrîban wê dora 15,000 dolar jê re veqetandiye tenê beje bîniya wê yanî çawa çeksazkirina erdê wê ye û hinek yanî ji ber ku kon e mesrûfê zêde jê re tune ye ne ku ode ne xurfa lê dikin kon e lê tenê ew ciyê em bêjin avdestxaneyê ne tiştê wisa pêwîst ji bo malbata ew hinek mesrûf lê çi ye û erda bînî dema ku ferişandine ew mesrûfa zêde lê çi ye. We destek ji sazî rêxistinên navdewletî xwestine ta ku alîkar bin bi vê projeya firehkirina kampê re? Destek ji ev ev dema destpêka avakirina kampê heta roja îro jî bêna ver be bengawazî berdewam e ji bo sazî û rêxistinên navnetewî û yên herêmî jî ji bo rastî jî ku ev dibistan di encamê de dawî bêna valakirin. Yanî rast e îro dibistanek hatiye valakirin ama hîn 37 dibistanên dinê jî xelk tê de hene û pêwîstiya zarokan bi van dibistana hene lê kesî guh neda paşguh hatine hiştin. Ji bo jî ana tenê yanî em bibêjin çend malbat wê derbas bibine tu kesî jî xizmet nedaye. Lê dîsa jî bengawaziyê me berdewam e. Kesê ku karibe rastî jî rêxistinek be, munazemak be, bikaribe bejahiya vê kampê gelekî berfereh e. Dikane xelkê gelekî pêşwazî bike lê amadekarî û em bibêjin xizmet jê re lazim e. Gelek şêwazên nû li şûna bikaranîna konan çêbûne. Birêz Mihemed eger em vê bipirsin û nafikirin kolebeyan ji bo van penaberan deynin ji ber zehmetî û astengiyên ku tê re derbas dibin êdî heta kengî wê konan de bijîn? Ana ji bo vê mijara hanê mijareke rastî jî xelk jî pirs dike. Xelk bê yanî heta kengî ev pênc sal in di van konan de. Yani ew çadirê ew konê ku tên rûniştinî li gorî biryara navnetewî pêwîst e her du sala ev kon bêne guhertin. Ji ber hûn dizanin germahiya zêde ya zivistan jî sermaya zêde li ser van konan çadir dirizin. Yani êdî mecbûr her du sala pê guhertin. Bawer bikin ev derbasî sala xwe pêncar be heta niha ew çadirê ser wan nehatiye guhertin yanî. Yanî kes xwe nade ber. Ez çawa bibêjim yanî UN weke ku saziya yekem yekem berpirsyarê koçberan e qet hîn yanî tên ziyareta serê kaniyê kampa serê kaniyê wan dikin lê tiştekî pêşkêş nakin. Yanî weke koçber li me nanêrin. Ji bo jî gelekî xizmetên van kampana nakin. Ew ew munazemat li vê dekê yanî li kampa kar dikin em bêjin rêxistinên herêmî ne. Destekên wan em bibêjin kêm in. Alîkariya ku didin koçbera gelekî kêm in. Ji bo jî ew îmkanî tune ye ku rastî jî em bêjin cihê va kona ode yan jî tiştên din bên cîkirin. Ha heta ev mijar jî Meselen koçberên di hundir va kampana de ew bi xwe dixwazin ser hesabê xwe xaniya lêkin, xurfa lêkin. Ê ev jî ev jî qedexe ye ji ber li gorî yasaya rêveberiya kampê û yasaya munazama çênabe xelk li vê kampê lêkirinê dest pê bike. Ji ber qebûl nakin. Tenê pêwîst e ji ber ku koçberên pêwîst e tenê di kona de rûnin. Ev ev dibe asteng yanî pêşiya koçberan. Baş e. Tevlî va hejmarên nû yên wê bêne kampê hejmara giştî ya penaberên ku li kampa Serêkaniyê bi cih dibin wê bibin çi qas? Ana wê li berê teqrîben em dikarin bibêjin 15300 kes li kampa Serêkaniyê bûn ama piştî ev hejmar bê zêdekirin wê bibe 15000 û nêzî 800 kesî teqrîben werê wê bê kirin nagê 16000 yanî. Em behsa alîkariyên vê kampê bikin ji hêla tenduristî ve, ji hêla perwerdeyê ve, ji hêla alîkariyên û pêdiviyên rojane. Gelo tenê hûn wek Rêveberiya Xweser pêşkêş dikin, saziyên dîtir di kampê de kar nakin? Ana alîkariya ji bo mijara tenduristî heyva sorê Kurd li vê kampê heye. Heyva sor Li gor derfetê xwe xizmetê ji bo koçberê me serê kaniyê dike ema ew ew xizmet jî gelekî kêm e. Yanî xelk dermanê xwe dikire, xelk derin meselen ew doktor pispor in em bêjin doktor bikaribe hemû beşî de xizmeta milet bike tune ne. Tenê hemşerî ango mumerid hene. Hinek rengê wek dibêjin îsafatil ewweliyê ji bo xelkê li kampê têne pêşkêşkirin. Ama wekî piranî xelk derin nexweşxanaya gel, nexweşxanaya hikmê evên mesela meşfê ku mezin li bajarê Hesekê ew ji ser hesabê xwe. Xizmet dikin. Heta beriya saleke tevî Munezema Atiba Bela Hudûd hebû, ew ya rastî jî xizmetek baş e ji bo koçberan kir. Ama di destpêka sersala 2024 an xwe ji kampê vekişandin. Îmkaniyê wan got ev em nemayî dikarin pêşkêş bikin. Ji wê demê heta niha xelkê me di aliyê tenduristiyê gelekî zehmetiyê dibîne. Heta dermanê xwe jî li ser hesabê xwe dikirin. Yanî di heyva sor de, mistewsifa heyva sor de Dermanên rastî jî dermanên ku ji bo koçberan sûd jê bigirin tune ne. Ji alî perwerdeyê de jî hûn zanin yanî sê dibistan li vê kampê hene. Yanî du dibistan ji bo seretayî hatiye veqetandin û dibistanek jî ji bo navîn û amadehî ye. Hejmara xwendekarên li van dibistanan jî derbasî 2600 xwendekarî bûye. Yanî zarok bi ji beşa yekê sefa yekê hetanî bekelorya li vê kampê dixwînin. Ew jî saetê xwendinê kêm in. Me pir mijar vê mijarê de behsê kiriye. Ew jî ji ber ku sê dibistan in ode li wê dekê kêm in. Pêwîst e pêwîstiya xwendekara û kampê bi di avakirina dibistanekî nû heye jî. Lê ji ber ku derfet tune bû me tenê îsal dikanibû çar ode tenê ji wan re zêde bikirane wekî lêkirin. Ew jî rêveberiya xweser bi vê karî rabû yanî. Li dervayî van astengî zor û zehmetiyên ku kamp tê re derbas dibe sereke eger em bêjin kêmasiyên kampê çî din heye û daxwaziyên we? Ana rastî jî daxwaza berî her tiştî yani xelkê serê kanî ev e ku pêş daxwaza pêşî û dawiyê ev e ku vegera serê kanî heye. Ev ji bo her tiştî girîngtir e. Ya dinê hedem ana xelkê me li kampa bicî bûne. Rastî jî destekên û alîkariya li van koçberan gelekî kêm e. Kêmanî heye, em em daxwaz dikin. Yanî rêveberiya xweser bi erkê xwe radibe lê lê em tişta em dibîne hinekî kêm e. Hêvî dikin ku rêveberiya xweser dihqat hinekî li rewşa van koçberan binere. Ji ber di encama êrişa dewleta Tirkiyê de koçber bûne ne bi kêfa xwe hatine li van kampana bijî bûne. Ji ber ku munazematê li van kampana xizmetê nakin. Zû zû yanî nikarin xizmetê bikin. Ana jivistan hatiye pêşiya me ye bala xwe bidin bawer bike eger piçek baran dibare çûn û hatina li vê kampê gelekî zehmet e. Ev bi rengekî lezgîn heger bê çareserkirin riya van kampana wê gelekî baştir be. A dinê mesele guhertina çadirên van konan e. Yanî heta baran bibare ew ê ev baran derbasî konê wan dibin. Ev jî rengekî pir ecele, lezgîn heger karibe rêveberiya xwe ser bi munazematê pê re yê ku kar dikin çadirên van konana bêne guhertin. Yanî rastî ev çar sal in hîn jî nehatine guhertine. Evana pir pêwîstiyên herî herî lezgîn ku pêwîstiya xelkê me li kampa Serêkaniyê pê hene. Mijarên din jî gelek mijar hene me di nava Gotinên xwe de anîne ser ziman. Lê tiştê ecele ev in, guhertina rê ji ber zivistan pêşiya me ye û çadir eger neyên guhertin wê gelekî zehmet be yanî. Ji bo rê we daxwazî şaredariyê nekiriye ku rêyên di nava kampê de çaksaz bikin, zifit bikin? Şaredarî yanî me wekî komîte em deh cara pê re rûniştine. Şaredariya bajarê Hesekê me daxwaz kiriye. Hinek rê hene em bêjin ew ew gelekî meş tê de nabin. Ji sala par de me ji wan re gotin hatin wisa endezyarên wan jî hatin, muhendisên wan hatin, ehsa kirin, çiqas bûçe wê lê here, çiqas nere. Ji sala par heta niha tu gav neavêtin yanî şaredariya gel. Baş e li gor şopandina we ger em behsa penaberên ku di wekî we anî ser ziman 38 dibistan hene li bajarê Hesekê niha penaber tê de bi cih dibin. Em behsa wan bikin û wan dişopînin gelo kî alîkariyê û destekê dide van Penaberên taybet jî li dibistanan jiyana xwe derbas dikin. Ana li koçberên me yê ku serê kanî li li Hesekê û gundewarê Hesekê li dibistana bi cî bûne 7600 kesî ne yanî bi vî rengê haniye. Ev hejmara hanê jî yanî rastî jî her derê yanî xelk wê ka êdî dibistana de zehmetiyê dibîne. Pirsgirêka Xizmetê di van dibistanan de heye. Beriya demekê jî we belkî dît yanî dibistan êdî li ser ciyana wan xeterî ye. Teqîn tê çêdibin. Mesela ew şewata ku demekê derket êdî ji wê demê heta niha xelk di netirsiyekê de ye. Sibe zivistan e jî gelo rewşa vê çawa bê derbaskirin. Ew jî yanî weke rewşa kampê ye mesela munazemat zêde berê xwe nadin dibistana tenê em bibêjin nan û avê ji wan re pêşkêş dikin. Ema wekî dinê hemû jî koçberên me. Em bibêjin li ser hesabê xwe pêwîstiyên xwe yî rojane dikirin yanî em dişopînin em derin cem wan em dibînin daxwazekî pir mezin heye ji van xelkê me yî va dibistana ku vege yanî bên kampê rixm ku kamp jî ne çareseriye lê heger tu bê bêjî dibistan ya kampê hema xizmetên li kampa hinekî baştir e ji yê dibistana ev jî ji ber ku cî tune ye wek me destpêkê got zehmetî heye ji bo wê jî Yanî koçberên van dibistanan gelekî zehmetiyê hîn ji bêtir yê ku li kampê de jiyan dikin dibînin. Wek Komîteya Koçberên Serêkaniyê ger em li dawiyê bipirsin têkiliyên we gavên we yî bê taybet jî ji bo alîkariya bi van penaberan re wê çi hebe? Ana rastî jî ez dixwazim vê ji we re bibêjim em wekî komîte Komîteya Koçberên Serêkanî em komîtekî hemû endamê wê bi bexşa yan ku em bi tewî tê de kar dikin. Ev komîta me jî komîtekî serbixwe ye heta niha jî kes alîkariya me nekiriye. Ji ber wê jî yanî hemû endamê tê de werê ji ber xwe ve dixwazin xizmetê ji Serêkanî ne em dixwazin xizmetê ji bo xelkê xwe bikin. Herî herî kêm em bikaribin dengê van koçberan bigihînin ji hêzên navnetewî re bigihînin cihê cihên pêwendîdar yanî. Ji bo li gorî li gorî bernameyê me ji xwe em zanîn em nêzî salvegera dagirkirina bajarê Serêkaniyê dibin gelek bername li pêşiya me hene. Di nav wê xala hanê de jî ku em henek dosyeyên taybet yê ku binpêkirin û rewşa koçberan ji bo em bibêjin têkiliya komîta têkiliya a Rûsya li vê dekê ye, a Tehalfê li vê dekê ye, a penabera li vê dekê ye, a rêveberiya xweser cîhetên derve re em dengê vana bigihînin van cîhetên berpirsiyar ya rastî jî. Lê weke komîte em bi xwe bikaribin tiştekî alîkariya van xizmetan yanî alîkariyên madî bikarin pêşkêşî koçberê me Serêkanî bikin tune ji ber ku heta niha navenda ku me wekî komîte em bi kar tînin em ji endama kom dikin em kiriya wê navendê didin. Ji bo ku min dixwest ez vî tiştî bêjim ji bo ku baş li xelkê me zanibin yanî ev rewşa me koçberan e yanî. Herî dawî jî rastî jî daxwaza me ev e ku Xelkê me yê Serêkanî hêviyê xwe ji vegera Serêkanî qut nekin. Rast e, zehmetî ye, zor e, lê ev ev encamê em bibêjin dijminek bi ser me de hatiye. Dibe ku em hêviyê xwe xwe qut nekin. Em ê gelekî zor û zehmetiyê bibin. Em birçî jî dibin, tî jî dibin, çawa jî dibin. Lê vegera Serêkanî ji bo me wê armancekî sereke be. Çi dibe bila bibe, rewşa me çawa jî dibe, vegera Serêkanî wekî xetekî esas e. Ji bo wê çi ji destê me bê, wekî xelk, wekî komîte, Em ê bikine yanî û hêvî jî dikin ku Rêveberiya Xweser weke me got jî bi çavekî bêtir li van koçberan binere ji bo ku rewşa xwe rastî jî em baş derbas bikin. Ji bo ku em rê li ber koçberbûna ji derve nekin. Rastî jî ev xeteriyekî me heye. Di vê demê dawî de gelek xelkê me yê serê kanî êdî diçin derve. Yanî bi çi rê tehrîb re dibin, bi çi awayî êdî jiyan vê dekê zehmet dibe. Kes li wan nanêre êdî mecbûr dibin hemû tiştên xwe difiroşin derdikevin derve jî. Ji bo ku em rê li ber vê yekê bigirin em rastî jî hinekî xizmetekî baş ji bo koçberan bikin. Belê. Gelek spas ji bo we ku hûn beşdarî bernameya Kulava Sibehê bûn. Birêz Mihemed Haco berdevkê perwerdeyî yê Kampa Weşokanê Serêkaniyê her wisa endamê Komîteya Koçberên Serêkaniyê li gel me bû. Zor spas guhdar û temaşevanên Bûyer FM me piştî vê navberê li bendî me bin.